Xwe xeyal e. Xerîbûn gelekî zor e, wallah ne hal e. Roja min tal û girî ye, şeva min zal e. Her carê ew tên bîra min, li min dijwar e. Ew hêviyê dilê min da xwe. Karojên şîrîn, ew dîtina me hevalan, stran û civîn. Wek pelên darên payîzê ketin û weşîn. Çima îro ji min dûr em ji hev du qetîn. Kanî demên derbas bûne, karojên şîrîn. Ew dîtina me hevalan, stran û civîn. Wek pelên darên payîzê ketin û weşîn. Çima îro ji min dûr em ji hev du qetîn. Navê min Gulçîn Hiso ye, Rêveberiya Hîlala Zêrîn. Ji xwe ev çalakî li ser astê Rojava hatiye lidarxistin. Hîcar dibînê her kantonek li gor xwe wê lidarxê ye. Em ji wekû kantona Kobanê me îro dest pê kir. Bi taybet li Kobanê me got şahî were lidarxistin. Ji xwe wê şahî li Kobanê ji were lidarxistine. Şahî wê heftakê ber xwe bide ye. Dibe ku zêdetirî heftakê bê jî wê li navçeyayê Kobanê jî were lidarxistine û wê roja dawiyê jî li kampa Tilsemen bi dawî bibe ye. Ji xwe wek hûn dizanin yenî xelkên me yî gunda belkî bi şev nikaribin werin, belkî wasteyê xwe tune bin. Me xwest em wekû şahiyekê di hundirê wan de jî çêkin û edet û teqelîdê wan, çanda wan a herî esasî ya kurdiyetiyê wînin bîra wan a ji bo ku van nifşê me yî nû ra dibe tu bixwazî nexwazî ya tu bêjî nebêjî hinekî dûr e çanda xwe maye ku careke dil çanda xwe vegere, çanda xwe nas bike, çanda xwe çi ye, dîroka xwe çi ye. Ji xwe berî vê me anî ser ziman, me got ev nifşê nû ku radibe dûrî çanda xwe maye. Ew jî sedema herî esasî ya yekê em dikarin bêjin şerê taybet ku li ser me tê meşandin li ser vî esasî dûr e çanda xwe mane. Ji xwe slogana me li ser astê Rojava jî heye. Ji xwe slogana me jî bi çanda Hîlala Zêrîn û hunera şerê gelê şorişgerî em ê dagirkeriyê têk bibin. Ji xwe wek hûn dizanin êrişa ku li ser Rojavayê Kurdistanê tê meşandin ne tenê li ser Rojavayê Kurdistanê li ser her çar parçeyên Kurdistanê ku tê meşandin li ser çiyan ku tê meşandin hedef û armanca wan e herî esasî û ya herî yekê dixwazin her kesî dûre çanda wan bidin. Ji xwe bêlî ye her her netewek bi çanda xwe tê naskirin. Ku demê tu dûre çanda xwe mayî, dûre çanda xwe ketî, ji xwe dîroka te jî dihile û zimanê te jî dihile û çanda te jî namîne. Ji xwe bernamca me jî wê grûpê Şehîd Hevrîn yê strana yê mezinan tê de cihê xwe bigire û grûpa Şehîd Barîn yê zarok ew jî strana cihê xwe tê de bigire û grûpa Govendê ya mezina wê cihê xwe tê de bigire. Û dengbêjî jî heye û di ber re jî tu bixwazî nexwazî edet û teqelîdên me yî kobaniyan hene, xwarina me wê were diyarkirine. Navê min Şemsê Mihemed û ez ji Kaniya Kurdan im. Îro em li vê hedîqeyê şevbêrkekê çêdikine û pir kêfxweş in. Zarî miletkî kom bî û vaya jî çanda me kevn e, çanda jinan e û jin jî yanî xwedî ewa xwe ne. Kîjan rê be tim ewa jinan e, pêşengî a jinan e ku çi bar e li ser piştê jinan e. Jin kanin her karî bikin. Yanî çandê xwe ji xwe bîr nakin. Ku diçûne şûnê miriya cil û bergê kurdî li xwe dikin. Ku darine şayeke cil û bergê kurdî li xwe dikin. Û jin barî xwe giran e, barî malê gîr radikin, î zarya radikin, î karî çolê radikin. Yanî jin pêşengiya me gişkiyan e, em gî jin in. Ez dibêjim banga min jinan gî heye kî ku kanibe fedî tune, eyb tune werin ku çi ew ê zanibin ji xwe re bibêjin. Bira çandê xwe ji xwe bîr nekin, va çanda bav û kalê me ye. Lazim e va çandê me me re bimesê û ciwanê me jî ew jî tiştî wan jî gerek e, sewtê wan jî gerek e. Îro ê bînê me îxtiyar in, emrê xwe viqasa sal in, kanin çandê xwe ji xwe bîr nakin, sazê xwe kevin, stranê kevin bistirê. Yanî pir em bi xwe pigê kêfxweş dibin. Yanî miletek dibîne yanî va sazana bira wenda nebin. Sazê Baqî Xido ne û Emer ew ê Misoyê Bekebûrê ne va sazana Eyşe Şan e bira va sazana wenda nebin. Ez pir kêfxweş im ku ez îro li vê hedîqê viqas alem kom bûye û vî dikê va stranana bikin û ez xwe jî tê de hazir im û ez îsbatiya we giya dikim û bangîna min jina gîr rahê û Xwedê ji we razî be.